Gelê me yê qehreman di serî de em bi navê Hêzê Ewlekariya Hundirîn, bi navê Fermandariya Hêza Ewlekariya Hundirîn yê Bakur Rojhilatî Sûriyê û bi navê Desteya Bakur Rojhilatî Sûriyê em dibêjin bira serê gelê me sax be. Ji Dêrika Hemko hetanî Efrîna Rengîn bira serê gelê me sax be. Ev ne cara yekê ye û wê ne cara dawî be. Hetanî ku biryarê hêzê navnetewî qirkirina me Kurda be, dibe ku em hazir bin ji her tiştî re. Hevalên hêja, di şexsê heval Ziyad, Leyla, Gerîla, Birûsk û Malik û gelek şehîdê ku niha em navê wan nizanin û em ê pêşerojê navê wan bizanibin, em bejna xwe li hemberî wan ditewînin. Wekî ku hevalê min gotî, Fermandarê me yê hêja, fermandarê me yê bi nirx, Rêheval Ziyad ji bo me ev peyam hiştiye. Dervayî peyama hevalê Ziyad û rêhevalê wî ti tişteka me nîne. Gelê me hêja, wan hemî dizanin li Helebê, Heleb bi Şêx Mexsûd û Eşrefê Heleb bû, wê dervayî her du taxan wê navê Helebê tune be. Hevalên hêja, taxê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê di şexsê fermandar, fermandarê Hêzê Ewlekariya Hundirîn û hemû rêhevalên wî ê ku pê re mal bi mal tekoşîn kirin, şer kirin, hevalên ku şehîd ketine, hevalên ku niha jî. Û hevalên ku niha jiyan dikin, em dibêjin hevalno bila kes moralê xwe xera neke. Hevalên me şeş rojan li hemberî 40,000 çeteyên wan ê ku li hemî kolanê dinyayê kom kiribûn. Hevalên me li hemberî 110 tangê wan topê wan tenê du haretan, tenê du şer'an hevalên me şeş rojan gelê me, jinên me, zarokên me berxwedan û berxwedan bi ser xistin. Ji bo wê yekê hevalno ê ku li Helebê û li Şêx Mexsûd Eşrefiyê bi ser ket, îrada gelê me ye, îrada şervana ye. Wekî ku hûn dizanin hevalên hêja a niha bi hezaran hûn şahidiya wê dikin. Li vê derê kela berxwedanê şervanan got wê vir bibe gora DAIŞ'ê. Li Şêx Mexsûd û li Eşrefê jî şervana werkirin gora wan ji ber ku îradeya şervana bi ser ket. Hevalên hêja bi navê Fermandariya Hêzên Ewlekariya Hundirî hemî hevalên ku di Hêzê Ewlekariya Hundirîn de cih digirin gerek e peyama hevalên ziyad wilo fêm bikin. Wekî emrekî hegir em xwe şervan dibînin, hegir xwe esker dibînin ji bo me emr e. Em ê hemî îradeya hevalê Ziyad û rêhevalê wan nîşan bidin. Wê tirsa me ji tu kesî tune be. Hetanî ku şervan bêjin bi xatirê we û serkeftinê em ji bo we dixwazin û vaya em ê herin ji bo jiyanekî şeref û jiyanekî azad em ê mirinê bipejrînin, bizanibin bi sedhezaran şervanê vî şeklî hene. Dijmin dixwaze moralê gelê me bilîze. Lê gelê me jî dizane ku ewladê xwe li ser çi mezin kirine. Hûn dizanin. Tenê ne Bakur û Rojhilatê Sûrê. Hûn hîro Îranê jî dibînin. Hêzên dagirker qerar dane ku gelê ku ji bo azadiyê, ji bo wekheviyê, ji bo hesiyetê, ji bo rometê çok nedewîne, dibêjin em ê pêla wan kin. Ji bo we hevalno, em fermandarê xwe ziyade vê bişopînin. Bira kesek di dilê jiyan neke. Di dîroka me de me vê kir û hîro li Şêx Mexsûd canlî ye li ber çavê me ye û em ê sibe de jî vayê bikin. Ê ku dixwazin vê berxwedanê reş bikin gereke gelê me destûra vê nede. Hevalên hêja, dijmin ev dijminê hov dijminê jinan e. Şoreşa Bakurê Rojhilatê Sûrî jî şoreşa jina ye. We dît ji termên hevalên me ditirsin. We dît ji siya şervanên me ditirsin. Ji ber wê yekê jî hevalo ji tirsa xwe re cinazê hevalên me ji taqa de davêjin. Ev ne ji ber ku ewna pir bihêz in, ji ber ku ji mirovayê bêpar in. Li Şêx Meqsûd û li Eşrefê careke din çawa ku di zîndana Amedê gotin berxwedan jiyan e, rihê Mazlûm Dogan li Şêx Meqsûd û Eşrefê derkete ortê. Rihê rihê hevalên Sûre derkete ortê. Rihê hevalên ku li Zapê şer kirin derkete ortê. Ji ber gelê me li Şêx Meqsûd Eşrefî bû. Ji ber gelê ku zarokê xwe ji bo vê tekoşînê kirin rê li wê derê bûn. Ê ku pişta wan gel be, gel volqan e. Dema ku volqan biteqe ne dewleta dihêle ne welata dihêle. Bira baweriya we gelê we be û baweriya me jî bi gelê me heye. Hevalên hêja, hevalên bi romet, bira serê malbatên me Şêx Meqsûd Eşrefiyê sax be. Bira serê miletê me yî Efrînê sax be. Bira serê miletê Bakur û Rojhilatê Sûriyê û tevayî Kurdistanê sax be. Em ê tola wan li erdê nehêlin. Ne hîro be sibe de ye. Ne sibe de ye dîroka wê were û em ê vê qehremaniyê nîşan bidin. Ma ne tenê mirin carek e. Bira em wê carê jî wekî hevalê Ziyad li meydana cengê bimirin. Em hemî amade ne. Pêwîst em hemî amade bin ji bo we. Ji bo we, ji bo hemû hêzên ewlekariya hundirîn. Gerek ev rih li hemî kolana be. Ev rih li hemî çepera be. Ev rih li hemî mala be. Hevalên hêja, bi navê xwe, bi navên hevalên xwe em ê tora hevalên xwe li erdê nehêlin. Em ê pişt nedin we, em ê her tim di saha cengê de li pêşiya we bin. Dema ku we em li pêşiya xwe nedîtin, wê demê me ne'let bikin. Lê em ê layiqî we bin. Em soz didin em ê layiqî vî gelî bin. Serê we sax be, serê gelê me sax be. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin.